Refleksên mezinbûnê ye. Armanca sereke ya rêberên cîhanî divê her gav avakirina dêrên herêmî be ku bawerî, hêvî û hezkirinê nîşan dide. Ev prensîp li vir di pêşgotina nemeya ji bo dêra Kolosyan de tê ravekirin. Em bala xwe bidinê ka Pawlos çand Çawa di beşa yekem ayeta sê û pêncan de spaziya Xwedê kir. Em ji Xwedê û Bavê Xwedanê xwe Îsa Mesîh re şikir dikin. Her carî ji bo wî dua dikin. Bila ez eşkere bikim ku peyva ji bo we di orjînala Yewanî de bi rastî pirjimar e. Pawlos şandî Wekî komek ji wan re dibêje, Ji bo wî dua dikim, gava ku baweriya wî bi Mesîh Îsa û hezkirina wî ya ji bo hemû pîrozan ji bo hêviyê, bila hûn li ezmanan bin. Û bikaranîna wî ya forma pirjimariyê li vir nîşan dide ku ez di wan de mezinbûnek jiyanî ya mezin dibînim. Gava ku Pawlos ji dêra Kolosî re dinivîse, ew ji Xwedê re spas dike ji bo sê taybetmendiyên ku di wan de hene. Bawerî, hêvî û hezkirin. Taybetmendî guwatiya van her sê taybetmendiyan nîşanî wan bide. Wî ji wan re got, Em her dem ji bo we hemûan ji Xwedê re şikir dikin. Em di duayên xwe di we bi pir tînin. Em karê we yê îmanî bê rawestin tînin bira wî. Bala xwe bidine ku wî gotinên xwe em dikarin îmanê çawa bipîvin. Ya duyemin jî ew dibêje û keda hezkirina wî û bêhnefiriya hêviya wî ya bi Xudanê me Îsa Mesîh. Ka em ji bo wateyên tam li nivîsê bêtir lêkolîn bikin. Beriya her tiştî Kirînek baweriyê tê wataya kiryarê ku ji baweriyê tê û pîvana garek beş û ku jî ezmûna me ya rizgarkirinê encam dide. Tê bîra te çaxê Bawlos şandî ji dêra Efesê re nivîsî, wî got, Çimkî hûn bi keremê bi baweriyê xilas bûne û diyariyê Xwedê ne ji we ye. Ne bi kirînan da ku ti kes pesnê xwe nede. Lê paşê ew dibêje, Çimkî em kirînên wî ne ku bi Mesîh Îsa ji bo karên qenc hatine afirandin. Pawlosê şandî li vir bi tenê dibêje, Dema ku wî ji dêra Selanîkê û hem jî ji Kolosyan re nivîsand ku ew ji Xwedê re spas dike ji bo xebata ku ji baweriya wan a bi Mesîh pêk tê karên qenc. Ya dudoyan paşê Pawlosê şand behsa karê evînê dike. Yanî karê ku ji evînê tê û ev pîvan ji bo hemî aliyên fekiyên Ruhê Pîroz di têkeliyên me yên bi hev re derbas dibe û ev taybetmendiyek e ya ku bi serê xwe hêjayî xwendinê ye. Û sêyem ew behsa bihinfereya ku ji hêviyê yê û ev Pîvan ji bo sekna me ya di hînkirinê de û misgorgirî ne jiyana me ya her heyî ya di Mesîh de derbas dibe. Werin em vê ramanê bînin bîra xwe dema ku em dest bavêjin ser tiştê duyemîn ku em dikarin ji pêş gotinên fêr bibin. Nameyên ku me xwendîne û çawa Pawlosê şandî van peyvan bi kar tîne, bawerî, hêvî û hezkirin. Me demek berê dît ku wî çawa peyama xwe pêşkeşî Dêra Selanîkî kir dema ku ji Xwedê re ji bo bawerî, hêvî û hezkirinê spas kir û paşê wateyên wan rave kir. Lê li vir tiştik belkes heye. Piştî nêzîkî şeş mehan Pawlosê şandî nivîsik nivîsand Nemaya Duyemîn ji Dêra Selanîkî re û wan spaziya Xwedê ji bo çi dît? Spaziya Xwedê ji bo bawerî û hezkirinê dike. Ew di pêş gotina nemeyê de dibêje, Birano, divê em her gav ji aliyê xwe spaziya Xwedê bikin wekî ku rast e. Ji ber ku baweriya we pir zêde dibe. Bela xwe bidîne ku gava wî nemeya yekem nivîsî ji bo karên wan ên ku ji baweriyê derketine spaziya Xwedê kir. Lê li vir dibêje, Hûn di xebata xwe ya ji bo Xudan de mezin dibin û ev tiştik mezin e û dû re berdewam dike û dibêje, Ez ji Xwedê re spas dikim ji bo hezkirina wî ji hev re hûn zêde dibin, mezin dibin. Lê ya eceb ew ê ku ew ne li ser hêviya ku di wan de yê tiştik bêje. Çima wî hêvî ji nemeya duyem derxist? Ger em herin ser beşa duduyan em sedem dizanin. Bala xwe bidinê ka di hejmara yekem a beşa du di çi hatiye nivîsandin. Paşê em ji wî diperizin birano hatina Xudanê me Îsa Mesîh û kombûna me li cem wî ev nîşana wê saetê yê ku tê de Rebbê Îsa wê gazî bawermendan bike ku bi xwe re bin û em jê re dibêjin rabûn ji dêrê wekî Pawlos dibêje, Birano, ez jî we dixwaz dikim ku hûn zû nehêjin û ne ji dilteng bibin. Resûl wiha berdewam dike û dibêje, Wê demê em jî wî dixwaz dikin. Birano, hûn zû nehêjin û ne ji ruhê xwe netirsin, ne bi gotinê û ne bi xeberikê ku ji me be yanî roja Mesîh hat. Bêguman Roja Mesîh an Roja Xudan dema dadkirinê ye dema ku Xwedê tê, Mesîh ji bo dîwankirinê tê. Ya ku Pawlos bi tenê dibêje ev e ku kesek ket vê dêrê û pêxembertî kir an peyemek da an jî got peyemek me heye ji Pawlosê şandiye got ku wî fikra xwe guhert. Pawlos Bersiv dide, Ev tişt ne rast e, roja Xudan nehatiye. Dêr hîna ranebûye bihuştî. Û ez dixwazim ku hûn dîsa di baweriya xwe de îsbat bikin. Em di nameyên mayî de dibînin ku Pawlos şandî wan bi hêviyê ji nû ve saz dike û ev bi tenê tê wê wetayê ku bawermendên li Selanîkî di baweriya xwe de mezin bûne û kirinên wan jî baweriyê ne. Zêde dibûn. Di hezkirinê de jî hev re mezin dibûn. Lê di perwedehiyê de bi neheqiyê re rû bi rû bûn. Ev tehlîhev bûn û sedema tehlîhevî vê bi hêviya me ya domdar û misogoriyê jiyana me ya bi Mesîh ve girêdaye. Û gava ku Pawlosê şandiye ji Kolosyan re nivîsî, wî got ku Êfras tenê yê ku alîkariya wan kir di bawerî, hêvî û hezkirinê de û ew bû yê ku ji Pawlos re li ser şert û mercên dêrê got. Em di derbarê Epafras da zêde nizanin, lê diyar e ku ew mîna Tîmoteoyos e, bû mîna Tîtos bû, mîna Lûqa bû û mîna mirovên din ê ku bi Pawlosê şandî re ji Xudan re xizmet kirin û dêr ava kirin. Ji ber vê yekê Epafras ji Pawlos re got ku endamên dêrê mezin dibin, di hezkirina xwe de dibin û çaxê Pawlos xebera ku ji Epafras gihiştîbû wî bal kişand ser van taybetiyên herî mezin. Wî di nameyê de wiha nivîsî, Wek ku hûn jî ji Epafras xulamê hezkirî yê bi me re fêr bûn, yê ku ji bo xatirê wî xulamê Mesîh ye dilsoz, yê ku me jî bi rûh ji hezkirina wî re stran gotin. Diyar e ku ew jî bêla hezkirinê wan bawerî û hêviya wan jî dihat wetayê. Ev fikirê me vedigerîne gotinên pir giring ên ku Pawlosê şandiyan ji dêra Korintî re nivîsînbû. Dibêje, Ya herî mezin ji wan, niha şên dibin îman, hêvî û hezkirin, ev her şên e, lê ya herî mezin hezkirin e. Gava Pawlos ev xeber jî Epafras bihîst, ji Kolosyan re nivîsî, di vîdeoyê de ji Selanîkî re tê gotin lê ez dibînim ku ew gêj mebest e, Wî ji Xwedê re ji bo mezinbûna bawerî, hêvî û hezkirina wan sipas kir. Ka em ji bo refleks û bersivê pirsik bikin. Çi dibe ku di dêra de ku tê de mezin bûne, ji marî pêşî li mezinbûna kalîtê digire. Mezinbûna kalîteyê dilbawerî, hêvî û hezkirina de ye. Dema ku mezinbûna bi hejmarî li ser pirjbûna hejmaran disekine. Tiştê ecîb ew e ku ji ber mezinbûna jimareyî di nav wan herfên ku ji dêran re hatine nivîsandin şikir ji Xwedê re nagirin. Helbet di wan rojan de dêrên mezin hebûn, wek dêra Oreşelîmê ya ku heta ku di bin çewisandînê. dihbû mezin bû. Her wiha dêra Antakyaya ya li Sûriyê belkî dêrek pir mezin bû. Bajarê Antakyayê bajarekî mezin e û dêra Efesê ye ku Pawlos sê sal di xizmetê de derbas kir. Lê piraniya dêrên li seranserê cîhanê ya Peymana Nû bi pîranê dêrên piçûk bûn û Pawlos di nameyên xwe de ji bo mezinbûna hejmarî spaziya Xwedê nekir lê wî ji Xwedê re ji bo mezinbûna kelatiyê spas kir. Ev nayê wê wateyê ku jimar ne giring e. Xwedê mezinbûna jimariyê teqdîr dike ji bo ku ev tê vê wateyê ku dêr digihêjê mirovan lê belê Di peymana nû de hemî belê li ser mezinbûna kalîtê ye. Ger em bervan jî bikin çi dibe? Ger em pêşiniyên xwe têlîhev bikin di civakên ku em lê dijin di çi diqewîme? Carnan em dibên mîna yên ku di perestigeha bedawî de diperizin. Dibe ku kerema me mezin e lê kurahiya me hindik e. Ji ber vê yekê ev prensîpa jiyana me ya gihayîn ye ku em ji nameya Kolosî û ji nameyên din yên ku ji civanan re hatine nivîsandin ne tenê yên ku Pawlos nivîsîn bûn, lê Petros nivîsî û nivîskarê nameya ji Îbraniyîn re hîn dibin. Yên ku behsa van her sê peyvan dikin. Armanca Serekê ya rêberên cîhanî divê her gav avakirina dêrên herêmî be ku bawerî, hêvî û hezkirinê nîşan dide. Û em dikarin lê zêde bikin ya herî mezin evîn e.